Selamun aleykum gelî bira, gelî temaşevanên hêja. Carna yek canmêr ji min dipirsin, dibêjin Seydayê hêja ji bo çi herdem herdem tu bi zimanê kurdî diaxivî? Ji bo çi herdem tu kurmancî şorê dikî, tu bi zimanekî din, zimanê tirkî, zimanê erebî zêde tu naaxivî şorê nakî? Misilmanê ezîz ez bi zimanê xwe kanime xwe îfade bikime. Bi zimanê xwe ez kanime çêtir xîtabe cemaatê xwe kime. Ev zimana Xwedê dayê min e. Ev zimana zimanê dayikê ye. Lazim e em her kesek tiştê Xwedê dayî me lê Xwedê derkevin. Ez girêdayî zimanê xwe me. Berî zimanê xwe, berî irqî xwe ez girêdayî dînê xwe me. Dînê min pê îman kirî. Xweda Ezze we Celle di ayetê Quranê de Estaizu billah Wecealnakum şuuben we qabaile litearefû inne ekramakum indallahi etqakum Xwedê dibêje min win çê kirin, min win şube şube, reng reng, irq irq, ziman ziman çê kirin, temamî dinyayê bilav kirin, ji bo ku win ji hevde hez bikin, hevdin nas bikin, li ba Xwedê ew kesê qîmetê xwe zêde qedirgiran ew ê hesaba ji Xwedê dikiniye. Ew ê ji Xwedê ditirsin, xwediyê teqwê ne. Yanî li ba Xwedê, ez tirk bûme ya Rabbî ez tirk im, ez irqekî mezin dim, bi tirklixiyê xwe serbilind im, Xwedê tirklixiyê te li huzura Xwedê te xelas nake. Ya Rabbî ez kurd im, ez yêtîmê ummetê me, tu kes li Xwedê derneket. Ya Rabbî min tu nas kirî, elhamdulîllah di esra 21 de ez kurd im ya Rabbî tu ji min re toleransekê bikî. Ji bo kurdlixiyê Xwedê Teala ti toleransê ji te re nake. Yanî ji bo irqa Xwedê Teala muamelê ji me re nake. Hema Xwedê Teala nabêje tu kurd î îro bira tu di binî erdê kevî, tu di cehennemê kevî, tu irqekî neyrindî. Haşa! Li ba Xwedê ferqa tu kesa ji tu kesî tune, ferqa tu irqa ji tu irqa tune. Bira mensûbê tu irqa xwe irqê mezin e li ba Xwedê qîmetli newin in. Li ba Xwedê ê qîmetli emelê me yê salih in. Ê darine jor duayê me yê qebûl diwinî ye. Ji bo wê werin em zimanê xwe zêde pêşa dernexin. Werin zêde em kîmligê xwe, irqî xwe, rengî xwe pêşa dernexin. Em berî her tiştekî dînî xwe pêşa derxin. Em berê bi vî dînê Îslamê ve baş, şeba û can law werne girêdan. Yanî a kurd ez bi kurdî diştexilim, diaxifim, xeber didim, dipeyivim, qeziya dikim, galgala dikim, deng dikim, şorê dikim ji bo çi? Ê ez kurd im, Xwedê ez kurd dame bi zimanê kurdî zêdetir ez kanime ayetê Quranê tefsîr bikime, kanime hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam bi zimanê xwe bi nefsê xwe û nefsê cemaatê xwe fehmkirin bidime. Heger cemaatê li hember min rûniştî xarê Tirk biyana bi Xwedê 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 min e Tirkî xîtabe cemaatê xwe bikira. Hema sedî sedî toplimê civatê Kurd e. Ji bo çi ez dest ji zimanê Kurdî biterikînim bi zimanekî din ne zimanê wî qewmî xîtabe wî qewmî kim. Yanî tu zimanê wî qewmî xîtabe wî qewmî nekî kuro tu îxanetê ji wî qewmî ra dikîye. Ew qewma kurd e tu ye kurdî xîtabê bikî. Ew qewma turk e tu ye tirkî xîtabê bikî. Ku we rojekê dît di nav civateke turka de ku ez kurdî axivîm min kurdî xîtabe civatê birayê xwe yê turk kir Werin tufe sûretê min kin. Ji bo çi zimanê wan zimanê tirkî ye? Ji bo çi ez zimanê kurdî zimanekî fêm nekin xîtabe wan kim? Ji bo wê ziman ayeteke ji ayetê Xwedê ne, lazim e mere ayetê Xwedê bi her kesekî zimanî fehm dikê bi wana fehmkirin bidê. Yanî haşa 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 derdê min ne irqçîtî ye, derdê min ne faşîstî ye, derdê min ne kurdîtî ye, derdê min ne zimanê min û rengê min e. Derdê min Xwedê pê agih û elîm e, Xwedê pê şahid e, derdê min dînê min e, dînê min. Ê madem derdê min dînê min e, ez ê dînî xwe bi zimanekî civatê li hember min fêm bikê, bi wî zimanî xîtabe wê civatê bikim, derdî xwe bi wê cemaatê fêmkirin bidim. Erê civatê min tirkî jî fêm dikê, hema tirkî ne zimanê dayika me ye, zimanê dayika me di dergûşê de peyva ewil e em guhe lê bûyî. Zimanê kurdî ye. Me gotiye bavo, me gotiye dayê, me gotiye xa min, me gotiye birayê min. Yanî bi tirkî em neaxivîne, em kurd in, hema wekê min gotî tu cara em kurdlixiyê xwe pêş de derinaxin, em bi kurdlixiyê xwe, bi tirklixiyê xwe serî xwe bilind nakin, em bi misilmanlixiyê xwe serbilind in. Misilmanê ezîz, carna, carna, carna ez li rastê cenaza têm. Darim li gundekî, canmêrekî, xakê, xaltiyekê, mamekî wefat kiriye, emrê Xwedê kiriye. Li wê derê Xwedê ji melayê gundî razî bê, nimêja cenaze dikiye. Paşê derbase defna meyît diwine li ser qebrê, kê defin bikine, defin xilas diwê, ez berê xwe didimê kê melayê gundî, xocê gund, bi zimanê erebî telqînekê didê ser tirbê. Bi Xwedê ez ne li qarşiyê telqînê me, ez her dem diwêjim li ser qebrê dayînê telqînê ne ferz e, ne sunnet e, edeta alimayê edeteke taze ye, edeteke xweş e. Werin madem werge em telqînê bi wê cemaatê fêmkirin bidin. Telqîn ne ya miriyayê, telqîn ya zindiyayê, telqîn ya saxayê. Em vê yekê nikane bi hevdi fehmkirin bidine. Ez lê dinêrim yek xocê min Xwedê jê razî bin, serî xwe wa dikine qebrê, tiye bê qey rastî kê miri ji wê telqînê tiştekê bistînê, jê re erebî diwê û diwê. Ew saxê li wê derê hace wê telqînê tune ne. Ji wê cemaatê wextnê ew telqîna ji wî mirî re tê xwendine, ji bo ku nehfekê li wî mirî bikê, hema ew telqîna ya wa saxên li wê derê ye. Lazim e li wê derê em wa saxana hişyar bikin. Ew kesê mirî Xwedê Teala destê xwe jê şiştiye, wayî dinya xwe guhêrandiye, deftera wî hatiye girtine. Yanî li wê derê sax hene, hişyar hene, emelê bikin hene. Derdê min vayê ez hez dikim her melakî me xîtabe nefsê wê cemaatê kê. Yaw di wê atmosferê de, di wê manewî atmosferê giran de Careke din wê cemaatê em nikanbûnin, Xwedê Teala wiqasa mêr, cemaat, xort, kes şandine ber nigî me, li wê derê ser qebrê di wê atmosferê manewî de em nikanbin di kelîma li nefsê wana bikin, wellehî pir tişta em ê xeyb bikine. Carna mesela ez lê dinêrim yek canmêr telefone min dikin divê Seyda me te di xewna xwe de diye. Me diye di xew de te em te em îqaz kirine. Di xew de te di me de qeheriye. Di xew de te wa kiriye. Yaw ez berê xwe didime şexsê xwe ez ne zatek im, ez ne xwediyê kişf û kirameta me, ez giranî îmanê xwe jî zanim, ez ne tiştekî zêde mezin im, ez î erzan im, ez î sivik im, ez vê zanim. Ez dibêjim pekî cara dawiyê te ez li kê derê dîm, li ser înternetê dîm, li taziyekê dîm, li kur dîm. Seyda divê beriya sê roja berê li gundê me canmêrekî emrê Xwedê kir û li ser qebrê te telqînek da ez î li wê derê û ez dibêm tu ketiye bin giraniya wê telqînê ye. Ji bo wê jî sê riya şinda ez ketime xewna te. Yanî lazim e li wê derê meri tesîrekê şopê xwe berdê. Ew cemaata li wê derê kom bîye, ketiye atmosfereke me'newî ye. Yanî matemê mirinê li wê derê hey, her kesek însanê wefat kirî va dinêrê heri tê çekirine, ê wê derê ez ê tiştekî bi wana fehmkirin nedim, îşte ne û lazim e em vê telqînê ji zindiya re bixwînin, bi zindiya fehmkirin bidin. Bi zimanê erebî jî tê xwendin, hema ku me bi zimanê erebî telqîn da, werin bi zimanê kurdî jî yeke nesîhet û şîretê kin di wê atmosferê manewî de em ê ji wê cemaetê re bikin. Bira qe cemaet bêjê vî xoceyî telqîn neda, bira qe cemaet bêjê vî xoceyî dirêj kir, hema rind zaniwin ew cemaetê li ser wî merzelî gazincê we dikin, ew tiştê we gotinî wellehî ê faydê li nefsê wê cemaetê bikê. Derdê min vayê ez darime ser miriya telqînê bi zimanê kurdî didim, ban dikim, gewriyê xwe ziha dikim, kezewê xwe reş dikim, hema ez hindirî xwe honik dikim. Ez êm ya Rabbî te barek li ser piştê min siwar kir, ya Rabbî tu şe'de yî va cemaatayê li vê derê ye, ya Rabbî min kefenî xwe kire bin çengî xwe, ya Rabbî ayetê te û hedîsê pêxemberê te ji vê cemaatê re diwêjime, ya Rabbî tu şe'de yî. Bira cemaat dibêje xoce wa kir xoce ha kir. Em madem rêwiyê rêyeka pêxember in, gazincê pêxember hatine kirin yaw gazincê min hatiye kirine pir e. Pêxember di teref wê toplimê de nate hezkirin. Ez natime hezkirine pir e. Pêxember hate kevirkirin di destê nav destê wa zalimana de. Ez hatime kevirkirine pir e. Bira ez jî werme kevir kirin. Bira gazincê min jî werne kirin. Pê min ra bira şorê min jî werê kirin. Hema got siwada ez diçûme huzûra Rebbê alemê. Bira Xwedê Teala ji emelê min ra şehdelixiyê bike. Ji bo wê misilmanê ezîz li ser mêrzel win jî guhê xwe bidine wa şîret û nesîhetê mela guhdar bikin înşellah ê feydeke mezin bike li ser nefsê we. Şîret û nesîhet bi me lazim in. Resûlê Xweda dibê Eddîn û nesîhe li her dem li her derê. Dîn ji bo misilmana nesîhet e, şîret e, we'z e.